Diyar dema te xweş be. Ev çar malbatana diyar ji ku ne û wê biçin kuî de? Bela rast dembaş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te jî anî ser ziman piştî kampa Holê, kampa herî mezin di herêmên em bijin di bin kontrola Rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê de kampa Roj bûye ku dikeve başûrê bajarê Dêrikê de. Li vê kampê derdora 750 aîle hene niha li vê derê dimînin. Hêjmara herî zêde ku aîlên DAIŞ in li kampa Roj dimînin û her wekî koçberên Iraqî û koçberên Sûrî jî hene. Berî çend roja dîsa li vê derên vê kampê tevlî bûn ku heşt malbatên Sûrî, koçberên Sûrî ku ji salên 2017 de li vê kampê bi cih dibûn, biriya kes û karê xwe ve hate pêşwazîkirin û biriya em bêjin tensîq di navbera hikûmeta demkiya Şamê û parêzgerê Hesekê û kampa Roj de heşt aîleyên Sûrî, koçberên Sûrî ji vê kampê hatin derxistin û ber bi bajarên wan ve hatin birêkirin lê Dêra Zorê û Hemsê û Şamê. Me diyar jî kiribû rastî jî a rast berî demekî dîsa hate plankirin ku 12 aîlên DAIŞ ku xwedî cinsiyên Îstralî ne ji vê kampê derkevin, hate plankirin û hate birêxistinkirin dîsa ku derkevin wa bibin Şamê lê Şamê li derê biriya kes û karê wa va berê wa bidin Ustralya. Lê ev qafîle jî ev karwan pêk nehat ji ber ku rastî astengiyê hatin ji aliyê him ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve him ji aliyê hikûmeta Ustralyayê ve. Lewra îro dîsa li vê kampê ev plan dîsa tê kirin ku îro tê payînkirin ku çar malbatên DAIŞ'iyên xwedî cinsiyên Ustralî ne ku ji 13 kesan pêk tên niha hazirtî ji wan re tê kirin hemû jin in. Îro dê bi riya şandên hikûmeta demkî a Şamê ew jî tê payîn ku were kampa Roj bi tensîq di navbera we û kampa Roj de û her wekî parêzgerê Hesekê de tê payîn ku îro ev çar malbatên DAIŞ'î ku xwediyên cinsiyûr Îstralî ne di saetên pêşiya me de wa ji kampa Roj derxin berê wa bidin Şamê li derê ji aliyê kes û karê we ve bi riya hikûmeta Ustralyayê ve berê wa bidin Ustralya heger weke cara gidî weke cara borî rastî ti astengiyan û eşkalî ji we re çênebe tê payîn ku îro ev çar malbat ji kampê derkevin. Araş da ku em niha rastî jî agahiyên berfirehtir li ser vê vê karwanê em nas bikin. Ev karwan ji kengê ve hazirtî jê re tê kirin, çima cara dî astengî ji we re hate kirin, îro dê kengê derkevin em agahiyên berfirehtir li ser vê mijarê nas bikin. Niha hevseroka kampê Birêz Hukmiya Brahîm li vê derê me re amade. Birêz Hukmiya dema we baş be. Ev demeke wîn di nava kar û xebatê de rastî him koçberên Sûrî wîn ji wa ber bi bajarê we ve birê dikin. Îro jî karwanekî ji aîlên DAIŞ'ê xwedî cinsiyên Îstralî ne. Yanî agahên berfetir li ser vê karwanê wîn çawa dikarin ji me re bêjin. Berî demekî jî hate payîn ku ev biçûana û çû jî birê ketin jî lê di rê de rastî astengî hatin dîsa hatin kampê bi cih bûn. Îro wê çawa herin? Rast e heval diyar hatin berî demekî ev haziriya va malbata 12 malbatê Îstralî bûn me hazir kirin ku em Ku ma vegerênina welatê wa, malbatê wa hatin, derketin jî li nîvê nîvê rê ve hatine vegerandin, astengîn çê derketin di aliyê hikûmeta demkî de û di aliyê dewleta Îstralî de. Niha îro çar malbat in, 13 şexs in. Em niha wek tensîqekî hate kirin navberî me û dewleta hikûmeta demekî de û ev ev malbatê ha yê teslîmî ew hikûmeta demekî em yê em em yê gihine Şamê û ji wir derkevin Îstralya. Belê, ev aîlê te behs kirî niha ji alî kî varê pêşwazî? Kes û karê wan ji Îstralya hatine? Ji aliyê malbatê wan li Şamê ne, dest î li wir werine paş. Niha li Şamê li hêviya wan e yanî? Li Şamê li hêviya wan e. Tamam, ev karwan kengî wê herin niha? Niha em hêviya hêviya munezemê ne. Taban munezeme jî di munezemek ji yê werê ew jî wa îstîlam bike ji ji kampê û li wir teslîmî malbatê wan bikin. Niha ji gerek ji niha û saetek dî ev Qafîla çar malbata bi rê bikevê. Belê, ji bilî va çar va çar aîlê te behsî kirî, planê we yê dî hene ku wîn aîlên DAIŞ wek em zanin bi dehan aîle li vê derê de dimînin. Planê we hene wîn wa ji vê derê derxin? Rast e, niha li di vir de ser heş ser ser 700 700 û teqrîben heştî malbatê ecnebî ji 50 cinsî di kampa Roj de hene. Herê zêde yê ku derê ku derê? Herê zêde yê di Rûsya ne. Rûs dewleta Rûsî ne hejmara Malbatê zêdeyê ro dewleta Rûsî ne. Ji destpêkê ve em ev gelek car e jî me got destpêkê de em bakine dewlet em di beyanê û resmî de em di bakine dewleta nû werin malbatê xwe bin û heta weke niha di vê di vê di dema dawî de jî gelek çûn û hatinê dewleta çêbûn çend dewletin hatin li yê sefa sefaratê we hatin me re rûniştin û gereke demeke nêzîk de jî. Derke terhîlê malbatna çê bibin yê cihê dewletna. Belê em we gelek spas dikin. Ser çavê min. Ehl û sel. Îro hen. Ser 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 çava. Belê ara ku hevseroka kampa Rojî birêz Hikmiya Brahîm ji me re dayê ragihandin bi vî rengê îro hatiye plankirin û hatiye birêxistin kir û ev çal malbatên DAIŞ'î ku xwedî cinsiyên Ustralî ne bi tensîq di navbera hikûmeta Ustralyayê ve hikûmeta demkî a Şamê ve her wekî kampa Roj de Hatiye tensîqkirin ku îro ev çar malbat ji kampê derkevin wek ku me re dayî diyarkirin ku tê payîn di saetên pîşiya me de ev qafîle were û şandek şandek ji hikûmeta Şamî jî tê payîn ku bi wa re werin da ku ava çar malbata werbigirin û wa berê wa bidin Şamê li wir jî kes û karên wa ji Ustralya hatine kes û karên va aîlên DAIŞ'in hatine wa pêşwazî bikin da ku ji wir Şamê berê wa bidin Ustralya heger tu mişkile tu astengî weke carek dî ji va re çênebin. Her wekî rastî jî li kampa roja ku me dayî diyarkirin. Yek ji kampên herî ew e, kampên herî xeter e ku em bêjin hêjmarên mezin ji aîlê DAIŞ'ê li vi derê dimînin, xwediyê cinsiyên gelek cinsî li vi derê dimînin, em bêjin cinsiyên Rûsî ne, cinsiyên Belcîkî ne, cinsiyên Îstralî ne, cinsiyên Fransî ne, gelek cinsî rastî jî li vi derê li kampa Roj de dimînin. Her rastî jî kar û xebat ji bo we dewam dikin ku bi riya şandên hikûmî, bi riya şandên ku xwediyê cinsiyên wa ve em bêjin çi Îstralî bin, çi Rûsî bin, çi Belcîkî bin, çi Fransî bin, her kar û xebat ji aliyê em bêjin hevseroka kampa Roj ve her wekî karmendên kampa Roj ve her kar û xebat didomin da ku va aîlên DAIŞ ji vê kampê derxin lê gelek caran rastî astengiya tê ji aliyê hikûmetên wa ve ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve. A rast me behsê kir berî niha jî rastî jî ew heşt malbatên koçberên Sûrî yê ku ji kampê derketin berî du rojan çûn ber bi cihê warê wa ve vê carê ev karwan bê mişkile çûn astengî ji wan re çênebîn ev karwanên koçberê Sûrî jî rastî ji beriya wî jî demekî dîsa heman karwan dihate plankirin û ji kampên çûn jî rastî jî gihiştin Qamişlo Hesekê lê rastî astengiyê hatin ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve li wê demê tenê çar malbat tenê çûn aliyê Til Hemîsê gundewarên Til Hemîsê lê koçberên Dêra Zorê, koçberên Hemsê, koçberên Şamê wê demê rastî astengiyê hatin ji aliyê hikûmeta demkî ve lewra dîsa hatin li kampa Roj bi cih bûn berê du roja dîsa heman plan hate kirin ku ev malbat ji kampê derkevin, heşt malbat ji kampê derketin niha çûne cihê warê xwe. Îro halê hazir li kampa Roj amadekariyên çar aîlên DAIŞ xwedî cinsên Ustralî tê kirin. Di saetên pîşa me de dê ji kampê derkevin, berê we bidin Şamê li wir jî ji aliyê hikûmeta Ustralyayê ve dê were pêşwazîkirin. Mirov dikare bi vî awayî behsa kampa Roj bike. Belê nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas ji bona kê te û mêvana te li ser van agahiyên ku we bi temaşevanê me re parve kirin gelekî spas.